Biro Nevruzê me ye. Em hatine malê bavê min cam şikestanin aniha. Gelin. Li derva dibêjin Allahu Ekber. Bismillah Allahu Ekber navê Allahu Ekber hatine me. Dîmenên navmala malbateke Kurdin li bajarê Houston Zolder ê Belçîkayê ku mala wan ji aliyê faşîstên Tirk ve hatiye dorpêşkirin û rastî êrişê tên. Li pêş mala malbateke Kurd ku ji Newrozê vegeriyane kom bûne û alaya Kurdistanê dişewitîne. Piştîvan bûyeran li Belçîkayê li gelek cihan di navbera Kurd û Tirkan da şer derket û her du aliyan êrişî dukan û kargehên hevdû kirin. Berpirsên dewleta Tirkiye li ser asta herî bilind hatin serxetê û piştgiriya welatiyên xwe kirin. Oradaki resmi makamlar da Niha saziyên me yên fermî yên li wê derê bûyerê dişopînin. Balyozxaneya me jî dişopîne. Em jî dişopînin. İnşallah dê encam bixêr be. Berbijêrê CHP'yê şaradariya bajarê mezin a Enqerê Mansur Yavaşî bang li Wezîrê Derveyê Tirkiye dike û jê daxwaz dike demildest biçe Belçîkayê. PKK'lılar Belçika'da Türkleri... PKK li Belçikayê êrişî Tirkan dikin. Em lanet wan dikin. Baş e, dekî van re mijûl be. Wezîrê me yê derve li kî derê ye? Ji berbijêrên xwe yên vê derê re dengan dixwaze. Biya min demildest biçe Belçikayê û rêl ber êrişên li ser Tirkan bigire. Serokê Kongreya Civakên Demokratîk a Kurdistaniyên li Ewropayê jî li hemper êrişan banga yekîtiyetine teweyî kir. Demiştim dersime fırfırı bir faşizmi. Faşizm bir hanedan hazem. Listikabel listikandırıp. Lebele em meynevan listikab. Bûyerên li Belçîkayê ku piştî Tirkiyekî gotin ji konvoya Newrozê re gotibûn, dest pê kiribûn, piştî du rojan aramtir bûne û niha bêdengiyek heye. Hikûmeta Belçîkayê jî di asta bilind de tedbîrên ewlehiyê wergirtine. Terörist! Terörist! Hadi lan! Terörist!